Temaşevanên hêja mijara hebûna hêzên hevpeymanan li Sûriyeyê yan jî vekişandina wan e, her dem mijarek bûye ya ku di asta siyasî de li ser hatiye rawestandin. Ji Dusseldorfê şirovekarê siyasî Ehmed Elî mêvanê min e. Silav bo te kekê Ehmed. Keke Ehmed nuha dîse mijara vekişandina hêzên Amerîkî, hêzên hevpeymanan ji Sûriyê tê kirin. Gelo ev yek dikarî bibe rastî? Dîtina te çi ye? Roj baş ji te û ji hemû temaşevanan re. Rojhilata Navîn ji Amerîka re cîke ku nakokiyê li ser serkirdayeta siyaseta cîhanê ye û di dilê Rojhilata Navîn de Sûriya û Iraq û Îsraîl û di hundirê Sûrî de ciyê ku leşkerê Amerîkî û hêzên hevbendî yê navnetewî tê de dimîne cîkî gelekî stratejî ye ji wan re. Ji ber ku guh bidê bê cezîra me çiqas nêzîkî em bêjin Herîr e, nêzîkî Enbar e, em bêjin bargehên Amerîkî li wê dekê ne, her wiha nêzîkî qaîdeya Incirlik e, nêzîkî em bêjin Kendava Erebî, Urdunê. Ev ciyê hanîkê stratejî ne mumkin e Amerîka dejê biqere. Kekê Kekê Ehmed niha ev êrîşên ku li hemberê baregehên Amerîkî û baregehên hêzên hevpeymaniya navdewletî tên kirin, dikarin bandorê lê bikin ku Amerîka helwesta xwe biguherênê, vekişê? Na, nexêr, ji ber ku ev êrîş ev wek dawşandina tozê ji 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 cilayê re ye. Wextê tu bixwazî li yekî xe, tu bi xurt lê xe wê bêşîne lê tu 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 cilî wî jêr dawşîne ev biçûk in. Te dît heta anha nêzîkî 80 êrîşî çêbûyî yekî Amerîkî nehatiye kuştin. Ev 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 mana wê ye yanî ême ez dibêjim tebrîr e ji hebûnê leşkera yê ê ê hevkariyê navnetewî ku li herêmê bimîn û ser serê wê Amerîka li Iraqê û Sûrî yanî ev tebrîrê dide ku bimîne û berdewam be û û hevbindên wan jî kê yanî nekevin astengiya li ber Li ber hêzên muqabilî xwe yanî çi em bêjin desthilata Iraqê be her wiha çi Qesede be û çi em bêjin li Siûdiya Erebî û Urdun yanî êrîş li ser îro li ser van dewleta di riya Îranê de çêdibe lê Îran û Amerîka qewaidin jêr dibê qewaid îştîbak. Mutefeq li ser henin, zêdegaviya wan sînora nayê kirin. Ma te nedît bê çawa Amerîkî got çê nabe şer ji dervî Îsraîliya û Hemas derkeve. Divê di nav wan de bimîne û fireh nebe û evqa em bêjin Gemiyên şer û sîlahê ku anînin û heşdê Amerîkî ku di Behra Spî de, di Behra Sor de, li Kendavê evqa Her di vê çerçeveyê de ger ji te bipirsim Kekê Ehmed yanî hatina ewqas keştiyên Amerîkî herî mezin bo Rojhilata Navîn, bo Kendavê, Gelo Amerîka dixwaze balansê biparêze an jî dixwaze diyar bike hêza mezin, hêza biryarder li vir ez im? Bêguman e ku hêza mezin di cîhanê tenê de û ne ne li vir hemû cîhanê de hêza herî mezin Amerîkî ye ev bê nîqaş e. Û wextê ku hatî Rojhilata Navîn dixwaze bêje ê ku Li vê dekê biparêze û desthilatiya wê di destê xwe ke û di kêlek xwe bisekinîne û wê dîsa Amerîka be. Ew bi xwe Îran û Rûsya. Biryar stendinê di 21ê de, 2020 û Erdogan bi wan re tê bîra we wextê ku Pûtîn çûbû Tehranê. Ew biryar stendinin em ê hevkarî bi hev re bikin ku em leşkerê Amerîka ji Sûriyê û Iraqê derxin. Tebîî ev temamen beravajî vê wê wê evqa geştyarên şer û ê ê eskerî ê Amerîkî hatinin vê dikê ku ku Rûsya jî Sûrî derxin, Îranê jî Sûrî derxin û dernakeve Amerîkî ji Sûrî heta aramî di Sûrî çênebe heta guhertineke cidî siyasî çênebe. Û ev derfeteke ji ji HSD re, ji MSD re ku ji bedila qenala û û em bêjin û tûnêla bikole ber qesr û qonaxa li Qamişlo û li Efrîn û li ciyê ku di bin destê wê de ava bike. Em bêjin înfrastruktura Rojavayê Kurdistan ava bike. Îmkanî henin. Ev firset, ev derfet heye. Em ne hewcî tûnêlan in. Em ne bi hacetî şer in. Mile Kurdistana Sûrî bi hacetî aramiyeyê ye û ev destek ji hêzên navnetewî jê re heye ji bo aramiyê û avakirinê. Îca ev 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 yanî tiştê ku gelekî muhim e ku mero li ser bişxule. Belê. Spas ya te dikim Kekê Ehmed Elî, şirovekarê siyasî ji Dusseldorf li gel min bû.